Partiya Herêmên Demokrat DBP derbarê destana ser şaredariyan û xebatên kayûman de raporek amade kirin û raporê li Amedê bi daxuyaniyek ragihandin. Di daxuyaniyê de hevserokên HDP, DBP û KCD her wisa şaredarên berê parlamenterên Kurd û nûnerên saziyên ku di dema rewşa awarte de hatibûn girtin amade bûn. Hatina kayûma çi bandur li ser civakê û li ser jinê da çekirin tinê dîsê gotina dixwazim wê derê de bêjim. Wekî ku ew şaredariyên gel bûn mala gel bûn. Bi taybetî jî mala jinê bû, bi taybetî jî mala ciwana bû, bi taybetî jî mala zaroka bû. Ê ku divê kayûmê de em bandora mezin li ser kir bêguman jin, ciwan, zarok û civak bû. Rêveberên DBP destnîşan kirin kayûm zêdetir kar û xebatên ser ziman, çand, zarok û jinan asengiyan derdixin. Hat daxuya kirin çil û sê xebatên navendên jinan hatine seknandin û van navendan kirine xizmetên xebatên jin û ciwanên endamên AKP. Dibistan û baxçeyê zarokan ên ku perwerdehiya Kurdî jî didan hatine girtin. Duwarê çand û hunerê de jî navend û akademî hatin girtin. Navê Parka Tahir Elçî, Ceylan Önkol û Ahmed Xanê jî hatine guhertin. Her wisa navê Dêrsim û Amedê jî ji tabelayên şaredariyan hatin derxistin. Înak her mezin jî li Rojavayê. Li Rojava jiyaneke komînal tê avakirin. Li Rojava rastî kedekî mezin, serkeftinekî mezin û destî gelê me Rojava ket. Cîgira hev şaredara Farqînê Zuhal Tekdemîr jî ji deng Amerîkayê re axivî û got dema şaredariyên DBP de hikûmetê pêrej bû xizmeta nedişiyand. Lê neha kayûm gelek projeyên şaredariyan bi rêve dibin û hikûmet ji wan re pere dişîne, dixwazin bêjin ku şaredarên DBP xizmeta nedkirin. Daha beri bir imkansızlığı kardani dimeşande naha hemik imkan destevande nivci kar dimeşirin. Yani viyaji gel nezik da takip dike ve nezik da jiddi değil. Hacı Can Farqîn, deng Amerîka, Amed.